haram değildi sahabeyle sohbet etmek. Benim sizle burada din konuşmam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Pîrekaha dibe diyama Aişa ne harame jêre got dersê bide sahabiya dibe Aişeyê ke zeh hukukçî bû. Yani kanû wa hukukçiyê nihayê qanûnê beşerî layık û demokratiyê hakim û sewcî avukatê niha dikê weka haşa diyama Aişa. Belê diyama Aişa hukuka İslamê, fıkha İslamê baş zanî bû. Dersa hadîsa dida sahabiya. Sahabiyên Pêxember aleyhissalatu vesselam ê zilam dihatin pirsa dînê xwe jê dikirin. Ders jê distandin. Lêberê ne weke te biminî etek û rût û tazî stûyê wê, qirka wê, singê wê li derva, pora wê li derva. Yani tu xwe wê dike yek, İslamê bipirsa. İslamê here ji zilama jî bipirsa. Yan tu zana bê ti dersa zilama bida. Ne harama. Ders dain got zilam ji pîrekê re bêje, pîrek ji zilam re bêje ne harama. Ew rotbûn û tazîbûna te ya got tu herê pêşberî zilamekî li ber masayê ewliyalî nabera we nîv metra hûn bi hev re bikenin û heneka bikin. Tiqdixê kenê wa û zilam qet behsa wî qiyafetê te neke. Hûn vê normal bibînin ha heramî di wê de ya. Diyama xetîce rast e beriya İslamê ticaret dikir. Piştî Pêxember aleyhissalatu vesselam re zewicî, piştî pêxembertiyê re, piştî zewaca pêxember re ticaret nekir. Ticareta got zamanê got kir jî ne hal weke pîrekê niha got zilam û pîrek nav hevdû da henek û tinaza bikin. Diyama xetîce hinek heq dida wa got malê min kerwan bibine deberekê, bibine Şamê, bibine Yemenê. Heqê wa da wa û malê jê re difrotin. Got bi halê bi zilaman re rabê rûnê ne bi vî miqamî. İslam nabêje me bila pîrek di mala xwe de rûnê. Bila derkeve tîcaretê jî bike, bila derkeve herê dersê jî bide, dersê jî bistêne. Karê herê cîhadê jî ne ferza li serê lê karê herê. Lê belê di usûla İslamê de bi tesettûr, bi edeb, bi heya, fêtokî keçê Şuayb pêxember şîvantî dikirin. Lê nediketine nava koma zilama da. Pazê xwe di nav zilama da av neddan. Gava hate ba Musa pêxember Allah Teala dibe ve caetu ihdahuma temşi ala istihyan. Yek ji wan hat dimeşî hate ba Musa bi heya fêtî dimeşiya. Hûn xwe û vana hûn dikine yek. Hûn zavjeb dûrin.